Gelo vê derê ku ye? Vê derê Serhed e temaşevan nêja. Serhed lê belê dîsa germ e. Ne tenê însan germ in. Ne tenê însan honikbinê, honikbûnê dixwazin, hênikbûnê dixwazin. Dewar jî terş jî dixwazin xwe hênik bikin. Şivan û gavanê wan jî dixwazin ev dewar xwe hênik bikin lewra şîr nadin. Ji bo vê yekê wekî her sal ji bo ku dewarê xwe hênik bike şivan Husnu Kaya berê xwe da berê dewarê xwe da nav avê. Ev balkêş her sal wekî tê zanîn li deşta Mûşê li devera Serhedê tê kişandin. Wekî însana heywana jî gelekî germ e, ew jî dixwazin xwe hênik bikin. Şivan û gavanê wan ew jî dixwazin ji bo ku zêdetir şîr ji heywanê xwe bidoşin, ji bo ku dikaribin zêdetir heywanê wan goşt bigirin. Ew jî baş li heywanê xwe miqate dibin, ji bo ku heywanê xwe miqate bikin, digel zarok û malbatê xwe, digel heywanê xwe dikevin nava vê. Li aliyekî şivan û malbat xwe hênik dike, li aliyekî din jî ev terş û dewar hênik dibin û ji nava vê derdikevin. Suya götürürük dokuzda, onda, onda, on ikide, bir, ikide, bir de beşte. Serinlemek için. Bir de çok su içir, göbek bırakır. Onu diyorum başka bir şey.